Belê temaşevanên hêja rêkeftina dexl û danê her wiha peywendiyên di navbeyna Enqere û Moskow de em derbasî Enqere dibin. Profesor Veysel Ayahan mêvanê min e. Silav bo te kekê Veysel. Kek Veysel ev rêkeftina dexl û danê ji bo Enqere çend giring e berdewamiya wê? Yanê du Serokkomarê Tirkiyê got kî ev çar meh dizîde bû sibê jî dest pê dike ji xwe. Sibê gemî dest pê dike lê dinyayê bala çêdibe. Ev ji ber ne ji ber Tirkiyê ji bo dinyayê re tiştek zaf muhîm e ji ber ku ev tiştê xwarinê li dinyayê kêm bûye. Ger giştî çû Ewropa ji ber vî jî Putîn ji ber vî digot kî gerek ev enê rê bê gorandin rêkî nû em dênin berî ev jî rêkî Afrîka re em dênin berî. Dibe ku di vî demê nû de Afrîka dewletê Afrîka jî ji vî payê xwe bistînin. Îro jî hate gotin ku ev dîtin dîta bi telefonê de di vî de di vî axiftina wan de jî dibêjin kî hem ev rê çonê gemiyan ji bo Tirkiyê ku derbas be û hem jî ji bo gazê li Tirkiyê be merkezkî ku Ewropa gaz xwe ji Tirkiyê bê pistandin. Kekê Veysel ji xwe ew pirsekî gelekî giring nuha. Yanî navendeke gazê ku Rûsye dixwaze li Tirkiye pêk bîne û ji wir ve gazê yanî bo cîhanê belav bike. Yanî em mirov tê digihê ku Moskow di wê derbarê de xwedî projeyekê ye, xwedî planekê ye. Lê gelo cîhan yanî erênî, pozîtîf li rewşekî wisa dinerê tu çawa dinirxînê kekê Weysel? Yanî îro Rûsya di sê ciya de gaz beleyê Ewropa dike. Yanî yek ser Ukrayna diçe, yek jî em dibêjin Baltikê de derbas bû ku Akın di do jê re dibêjin û ê sê jî ser Tirkiye derbas dike. Îro li vî du guzergahê de problem heye. Yanî tê xuyan kî ev şerê Ukrayna û yek jî li ser Almanya hate bombekirin ew jî vêga naşole ew jî sekiniye. Ji xwe pê dest nekiribû. Yanî berdestpêkirinê ku şer derket û dî Ewropa ku em section datînin û vî dişê jê nekirin. Rêkî tenê îro derbas be, borî vê ser Tirkiye derbas be ev ji vî gaz ji Ewropa. Di vir de jî Tirkiye hûn zanin ku li NATOyê yanî ji ber vî jî li Tirkiye jî tê axiftin, li derve jî parkî tê gotin. Ev dibêjin ki yanî Putîn dixwaze ku Tirkiye ser meseleyê gazê de nêzê xwe bike û ji ber vî jî têkiltiyê NATOyê Tirkiye dî parkî nexweşîn çêke. Yani di vir de tiştek nebaşî navber de çêke. Dibe ku ev jî tiştek mezin e. Yani îro yaptırım li ser okey yani sectionê mezin ser Her di wê çerçeveyê de min dixweş ez te bipirsim kekê Veysel nuha di mesel yanî tu zanî bi hezarên dorpêçan ê ku Ewropa, Amerîka, Awustralya, Kanada, Japonya ku bi ser Moskow de danîne û dixwazin ku bandora van dorpêçan li ser Rûsya xuya bike. Niha metirsiyek li gel welatê Rojava peyda bûye kek Veysel. Tê gotin ku Tirkiye bi şêweyekê yanî alîkar dibe ku ev dorpêç bandora xwe li ser Moskow nekin û tu dizanî tu li Tirkiyeyê ku bi dehhezaran kes Rûsyeyê ê ku têne Tirkiyeyê, olîgarxê ku têne Tirkiyeyê. Yanî metirsiyekî welatên Rojava vê derdorê de ji Anqere heye. Dîtina te bigirim. Dirust e, mesela olîgarkê Rûsyeyê îro li Ewropa nikare kar bike û nikare bisekine jî. Hem tê girtin hem jî mal û milkî ji destê wî tê standin. Ji ber vî îro li olîgark ji xwe re cîkî wekî ew emîn digerin û tên Tirkiye. Li Tirkiye jî ji xwe re cîkî nû vedikin, ticaretek nû vedikin, rêkî nû vedikin ji xwe re. Feqet do na pêr jî mesela ew derketin xaniyê li Tirkiye tê standin kîjan milet zaf standiye. Nêzî 2500 ji Rûsanan ji ber tê xuyan kî miletê Rûs jî ne ku olîgark tenê miletê Rûs jî li Tirkiye dixwazin ji xwe re ew bibînin yanî xanî bistînin li Tirkiye ji xwe re wextê xwe derbas bikin ya da ticaretê xwe bînin Tirkiye. Ev tê xuyan kî miletê Tirkiye miletê Rûsye jî dewletê Rûsye jî Tirkiye ji xwe re parkî nêzik dibîne. Peki ev çawa çêdibe wî çaxê ev ê ser bon yanê ser sînorê dixwaze ku ser sînorê Rûsya ambargokê mezin deynin yanê û feqet Tirkiye Tirkiye ev tê şikestandin yanê hem meseleyê gazê de tê şikestin hem meseleyê olîgarkan de tê şikestandin hem jî meseleyê ticaretê de tê şikestandin ji ber vî jî li ser Rûsya wekî ew mezin nikarin çêkin yanê wekî Sectionkî mezin nikarin bên ser ser. Kek kek Veysel mijareke yanî mirov ji carna ji xwe re fikir dike. Gelo mimkün e şerekî wisa mezin ku dinyayê de niha bi rê ve diçe, niha li aliyekî Ukrayne. Lê li pişt Ukrayna gelek welat ê ku yanî dîrek alîkariya Ukrayna dikin hene. Li aliyekî jî Rûsya yanî tu balansekî di vî şerî de yek dewlet di cîhanê de vê balansê dikarê rabigire tu çawa dibînî vê mijarê? Îra balans li dinyayê nayê xuyan. Yanî çawa nayê xuyan? Mesela di şerê Ukrayna Rûsya de Ewropa bûye tarafkî yani bûye şakik. Ji ber vê jî şeqê Ukrayna de Ewropa şeqê wê de ye. Em fetkirin Asya Pasifîk em bêjin. Mesela fetkirin Sînê, China. Ew jî îro ji ber meselê xwe ew kêrê Amerîka re heye, Tayvan meselê wan heye. Ew jî dixwazin ku polîtîkê xwe, siyasetê xwe nêzî Rûsya deynin. Di vir de dewletên mayîn nabîne. Yani dewletên mezin ku em bêjin, dewletên mezin Ewropa ye, Almanya ye, Îngiltere ye, Fransa ye. Yani ev û Amerîka bi hev dûr e, ev hin tev bûne dijî Rûsya û serî de jî hem sîlah diçênin, hem pere diçênin, hem jî alîkariya mezin gelê Ukrayna dikin. NATO di vir de cîkî mezin e. Mesela çar roj berî, pênc roj berî me dît ku mesela Polonya de wextê fuzekî li Polonya kir dinya wî şevê ser piya bû. Yani ku eger NATO bigotiye kî ev fuze ji Rûsya hatiye û li Polonya xistiye, ev bû şerkê mezin, şerê cîhanê dest pê dike. Îro dinya Wekî ewil nîne yani heqiqeten îro dinya yani mesela sibê me rabû be be vê şerkî mezin belkî dinya dest pê kiriye jî. Çima çünkü ev şer alîkî de Rûsya ye û Rûsya vî meselê Ukrayna nabêje yani li Ukrayna mesele ev mesele Slavana dibêje. Eger ego li li Ukrayna em bên şikestandin sibê tê Moskova jî em ê bên şikestandin. Ji ber vî gerek Ukrayna em nêşikestandin. Ukrayna îro Rûsya bê şikestandin sibê tê li Gurcîstan bê şikestandin. Sibê tê dewletê Ozbekan Kazakan hatê bê şikestandin û dotna rojê tê li Moskova bê şikestandin. Ji ber vî Rûsya vî şerê wextê dayîn te ber Ukrayna dizanibû ku Ewropa jî tê bê serî ve feqet hevçe mezin tê batê serî wî hesêbê xwe çi nedikir. Û haziriyê Ukrayna jî hesêb nekiriye. Tê xuyan kî çima hazir nekiriye şer de pêş ve neçû yanî li li şerê rojê yekamî wextê dest pê kir cîkê çû Kiev cîkê de ciyê mayî neket. Îro şer hevçend derbas bûye yanî paş diçe yanî Her sonê de eskerê xwe kişande paş. Yanê tê xuyan kî Rûsya hazir nîne ji bo şerkî mezin re. Feqet teknolojî wekî çiqas jî ji Ewropa kêm be, îro nukleer pê re ye. Ev nukleer jî dinya tirsîne yanê dikare li îro Parîsê jî li Berlînê jî bixe. Ne ku ji teknolojiyê xwe feqet ji quwetê mezin ji nukleerê însan tirs mezin dike ku ev eger ev şer mezin be Ewropa dê bikeve nav şer. Yanê Amerîka îro sînorê wî ne navê Ewropa de ye. Ji ber vê jî li şerê zaf ew nabe. Mesela enerjî wextê derbazê Ewropa nabe, ekonomiya Ewropa pê xirab dibe. Feqet Amerîka malê xwe difiroşe, enerjiyê xwe difiroşe. Ha di vê cihê de em çimê jî bêjin, mesela tê gotin Tirkiye tê gotin, dibêjin ki mesela enerjî li Kurdistanê heye, ev enerjiyê Kurdistanê jî dibe ku ser Tirkiye derbazê Ewropa be. Belê ev jî dirust e feqet ji bo enerjiyê ji bo gazê ku ku heke derê pêş yani derxistinî wî heye borî avakirinî wî heye û ji ber wî jî derbazê Ewropayê wî evelen çend pênc sal derbaz be ser wî tiştî yani û mîktarê wî jî em bizanin çiqas e rezervê wî em bizanin çiqas e ji ber meseleyê Ukrayna. Belê, spasiya te dikim Profesor Veysel Ayhan, şarezayê pêwendiyên navdewletî ji Enqere li gel me bû.